Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan, Lêkolînên Stratejîk Newaf Xelîl ji Almanyê ji bajarê Bochumê li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Me niha meşeke xelkê dît li Dêrîkê li dibêjin xelk eşkere dibêje ji Amerîkiyan re dibêje dibêje eger hûn nikarin me biparêzin ji vê derê derkevin. Helwesta rêveberiya xweser min hez kir bizanibim li hemberî van helwestên Amerîka di derbarê êrişên Tirkiyê de pêwîst e çi be? Dem baş kek Dilbixwîn ji bo te û temaşevanên Rûdaw li her deverê. Tiştekî pir xwezayî ye gi xelkê wê deverê gi bi çavê xwe mirinê dibînin, deverê gi pêdiviya jiyana wa peyde dikin, cihê avê, cihê elektrîkê û wek dijî nexweşxane û her wiha gi ew dever we gotin naxwazin dubare bikin. Ev bertekekî, redfi'lekî tebîî ye ji xelkê Bakur Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî bibûrîn û Rojavayê Kurdistanê ji Emrîka re bêjin ji vê deverê derkevin. Wextê ki em şirîkê hev in di şerê li hemberî DAIŞ'ê de, wextê hûn tim pesnê hêza qesede didin, hêza bikêrhatî, hêza cegerdar, hêza wefedar gi piştî salê dûdirêj gi Emrîka her hêzên çekdar li Sûrî bi çek kirin û perwerde kirin û pere dan wa, çekê wa çekê wa firotin û perê wa xwarin û her tiştê xirab kirin, dawî de Di pênc sala de ji 2014 de gil Kobanê dest pê kir, di 2019 de şer li beramberî DAIŞ'ê tacîdar bû. Tiştekî pir xwezayî ye ge xelk li wê dikê vê bêjin. Lê bêguman Rêveberiya Xweser yanî ne çend tiştê em bêjin wele tê gotin ma hûn dixwazin bibin hevkarê Çînê ya ê Rûsyayê ya ê Amerîka. Ev hêzên navnetewî ev in yanî. Hêza Rêveberiya Xweser jî û Qesedê jî hewl dide Hemû alavê destê xwe de bi kar bîne, ji têkiliyên eleqatê diplomasî bin, ji dost û hevalên vê rêvebiriyê hejmarekî baş di Ewropa û li Amerîkayê her tiştî bi kar bîne da ku vê êrîşa ji xaka NATO tê li ser Rojava. Yanî çawa ev çawa ev dibe? Blinken berî demekê divê Tirkiye xaka NATO'yê ê baş ji xaka NATO êrîş tê ser Rojava û tê li ser şirîkê we, tê ser hevkarê we Ê bi kêrhatî û ê hûn dibînin girîng e û asta girîngiya qesede hûn dibînin heta hûn qebûl dikin nakokî di navbera we û Tirkî jî çêbibin lê di heman demê de bêdeng in. Wextê tiştek çêdibe dibê em dawa aliya dikin bera aramiyê xera nekin. Ê kê aramî xera kiriye? Fuzeyên fuze ji Hesekê ya ji Dêrikê berê xwe nedane li Enqerê nexistine, kesekî sivîl li Tirkiyê nekuştiye. Qesedê bi şêweyekî vekirî dibêje em li vê dekê hêza Bakur û Rojhilatê Sûrî ne û bi şêweyekî gelekî vekirî jî Fermandarê Giştî yê Qesedê got em ne nakokiyê di navbera di hundirê Tirkî çêdibin. Baş e kek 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 Newaf meselen Tirkiyê teqîna yan jî êrişa li Enqerê kir hecet û piştre jî êrişî Rojavayê Kurdistanê kir. Sebeb çi ye ku Yanî piştre Mezlûm Ebdî fermandarê HSD'ê got ew kesên her du kesên ku li Enqerê êriş kirine ji cem me neçûne. Yanî em wan nas nakin. Lê Rêveberiya Xweser jî bi awayekî eşkere ew êriş şermezar nekir. Min nedît nizanim yanî. Belê. Yanî şerekî li wê deke wê deverê dibe hêzekî çekdarî wekî tu zanî ji 15 ji 15 tebaxa 1984 a di vî şerî dike deverekî emnî armanc girtiye. Yanî Rêveberiya Xweser wê çima xwe bibîne neçar gi vê vê êrîşê şermezar bike. Niha em em bînin ser Tirkiyê. Gelo Tirkiye şermezar dike tiştê hevalbendê wê na li Sûriyê dikin. Tirkiye şermezar dike tiştê Hemas gi gi biçûk û mezin û jin û mêr û kes her kesî dikuje. Şerek li wê deverê çêdibe. Gi kesê sivîl bên kuştin wekî li Teqsîm Rêveberiya Xweser jî şermezar kir. General Mezlûm Ebdê şermezar kir, her kesî ji me şermezar kir. Wextê gi şer, wextê gi sivîl bên armanc girtin. Ez nevê tenê bêjim wek aliyê Kurd, Dadgeha Bilind ya Belcîka dibêje dibê tiştê gi li Tirkiyê çêdibe di navbera du aliya de ye. Ji bo wilo jî heta ew tuhma tawana terorê jî li ser tevgerê li wê dikê hiltîne. Şer di navbera du aliya de ye. Şerek Çima êrişî ew ê dike? Madem şer di navbera du aliyan de ye. Mesela şer di navbera Pkk û Tirkiyê de ye. Baş e, 1984 an 15 meha heştan ve şer dest pê kiriye heta niha berdewam e. Sebeb çi ye? Ku her carekê ku şerê di navbera PKK û Tirkiyê de germ dibe, Tirkiye êrişî Rojava dike. Dema Fransa Sûrî bû grûbekî futbolê, ferîqekî futbolê li Şamê navê Kurdistan bû. Fransa dest Tirkiye nameyek ji ji rêvebiriya Fransa re ya ji dagirkeriyê Fransa re şandin ku em qebûl nakin navê grûbekî futbolê, tîmekî futbolê navê Kurdistan lê be. Ev haya berî nêzîka sed salî ye. Ev çîrok gi temaşevan taybetî ê nifşê ciwan gi nizanibin çîroka dijminaya Tirka ji Kurda re ji piştî Peymana Lozanê dest pê dike. Heta vê kêlîkê kes nizan cenazeyê Şehîd Xadîm Şehîd Seîd Pîran li pîlekê ye. Ji bo çi cenazeyên Elî Riza. Yani erê û Seyid Riza û Şêx Seîd heta niha kes nizan cê cenazeyê wan ku ye. Tu baş dizanî ê failê mecbûr zêdî 17,000 kes hatin kuştin heta niha dewleta Tirk bi xwe min kirnayê. Ez dixwazim vê bêjim. Demek carekê Bazên Azadiya Kurdistan çalakiyek kirin gotin ev ê han ji Amûdê ye. Derket û derket ew ew navê ku gotin mirovekî emrî zêdî 60 salî ye ji Amûdê û Rojava derneketiye û derket ku xortê ew çalakî pêk anî ji Wanê ye. Wekî di ew bûyera ew êrişa terorî terorîst a Rehabî li Stenbolê bû. Ew jî gotin vê rêvebiriyê kirî. A di pirsa li ser vê bûyera li Enqera çêbûye. Ew kesê ew çalakî kirine jiyana xwe ji dest dane. We çawa nas kir ji Rojava hatine ya di kek dilbixwîn. Gi bi rastî isbat dokument di destê Tirkî de bin gi berê jî niha ji Rojava hatine wê bên pêşkêşkirin ji Fermandariya Giştî ya Amerîka re û ji hêzê koalîsyonê re û ji dinyayê giştî re wê bên destnîşankirin. Çîroka binaya Tirkî çîrokekî dûdirêj e. Xelûsî Akar berî demekê we ji nûçeya wê de Xelûsî Akar dibê ne Kurdistan tenê li Bakur tine. Dibê Kurdistan li dervî Bakurî jî tine. Başûrê Kurdistanê jî qebûl nakin. Tev gi Başûrê Kurdistanê Hikûmeta Navendî ya Iraqê qebûl dike, Neteweyê Yekbûyî qebûl dike, Yekîtiya Ewropa qebûl dike bi şêweyekî fermî piştî gi 12 milyon Iraqî li ser referanduma destûr çêbû qebûl kirî pejirandiyê. Çîrok ne çîroka dijmineya partiyekê ye û qebûlkirin û pejirandina partiyekê. Gelekî spas Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînên Stratejîk Newaf Xelîl ji Almanya ji bajarê Bochum.